شوفي انه شو بيخلق لك توتر، تاثير سلبي، قلق، كل شيء بامور. هلا بعض الاشخاص تحسيهم في عندهم توتر، مثلا حزن، اكتئاب، قد ما يكون عندك من كثير شغلات يعني ما بتساعدنا على كمية التحب. Yek jê jinê ku li qasî kuştinê dibin di bin navê şerefê de, hem jî kê jinê ku li qasî tundiyê dibin bi hemû cûriyê wê nakê. Yê ku ji zihniyeta zikûrî hem jî kê ji urf û adat û teqalîda tundiya ku li ser wa dibê yê ku li qasî kuştinê dibin. Hewcedar bû ku malên ji wana kê re were avakirin, navendin çêbibin ji bo parastina va jinê hanakê, perwerdekirina wanakê, sîqeta wanakê bi nefsa wanakê bê û careke dî demij bibin bikevine navê hundirê civakê de. Ser vî esasî wek destaya jin ji xwe mal navendê parastinê hatine avakirin. Ser vî esasî hewcedar bû ku navendin werine avakirin ji bo parastina va jina. Ji xwe sê ser sê merhela hatine çêkirin ev malê hanakê di 2015 de tesîsa wanakê yê esas yê destpêkê bû. Ev malê hanakê ji xwe me got ser sê merhela. Merhela ewil 72 saeta tê de dimênin. Merhela di duwa sê heyva tê de dimênin. Pirsgirêkê wanakê têne çareserkirin. Bêtirî xwe jî kê bi cîhetê eleqedar re wek mala jin, wek kongra star yanî heger pirsgirêkê wanakê çareser bûn ji xwe teslîmî malbatê dibin. Heger pirsgirêkê wanakê zehmet dibin navendeka daîmî me ava kiriya di vir de ev jinê hanakê ji xwe li wê dê dimênin. Heta ku bi sala taban di wê dê de dimênin heta ku pirsgirêkê wanakê çareser dibin. Bêhtirî xwe jî kê yê ku yanî tehdîda kuştinê li ser wanakê hebê zehmet bê gelekî vegerin dîsa malbatê di wir de dimênin heta ku yanî pirsgirêkê wanakê werine çareserkirin. Wek min got va cîhetê ku eleqedar bin bêhtirî xwe wek mala jin wek kongra star, munezema sara yanî rêxistinê jin diriya wanakê re têne nîqaşkirin ji bo ku pirsgirêkê wanakê werine çareserkirin. Di hundirê vê mala henakê de ji xwe 2015 de ev mal hatine avakirin. Di wir de jî kê kesê ku derbas bê bi îrada xwe derbas dibê. Sîstema wê nakê jî kê yek jê ev însanê henakê bi îrada xwe werin. Ya di duwa jî kê ji xwe sîstema mala ew nakê îltîzam pê bikin. Di hundirê vê sîstemê de jî kê ji xwe bernamec medaniya ji bo ku wextê wanakê dagirtî bin û karibin fêdê jê bikin. Jina ku werê derbasî wê dê jî kê bê rast e ewqas pirsgirêkê wê jiyanî jê kê hebûn, tehdîda kuştinê ser hebû, meselê tundî li ser hebû. Ema dîsa şixulbûn vê va jinê hanakê re ji bona ku guhertin û veguhertinek bi wanakê re çêbê. Ne wek wextê ku hatin dîsa eynen wilo ew însanê hanakê dîsa derbikevin. Meselê perwerde ji wan re tê danîn. Wekî dî jî kê meselê xwendin, mişxûlbûna wanakê bi karê dest telîmkirina wênakê, telîmkirina wanakê ji zimanê kurdî û erebî yanî asta xilaskirina hem jî kê yanî şehadat dana wanakê. Wekî dî jî kê karê dest yanî me'red ji war hatine vekirin, karê wanakê di me'redê de hate hazirkirina wêna. Di me'redê de hate çêkirin. Ji bo na ku guhertin û veguhertin bi va însanê hanakê re çêbibê hem jî kê yanî ew pirsgirêkê ku bi wanakê re jî çêbûne hinekî ser wanakê sivik bê, dexta nefsî ser wanakê sivik bê wek merakizê me amara de'm nefsî ew jî kê di heftiyê de du cara derbasî cem wanakê dibin ji bo na ku hinekî sîqeta wa careke dî bi nefsa wanakê vegerê di demê pêş de karibin careke dî tevlî civakê bin û jiyana xwe berdewam bikin. Îhsaiya ku li cem me ya ku di 2023 de ji xwe yanî di her şeş heyvê ewil de yê daîmî heft jin li wê dê bûn ema ê merakizê me yê mueqet yê ku 72 saeta li wê dê man û ê sê heyva zêdeyî 40 jinî derbasî wê dê bûn. Eglebê wanakê jî kê wek min got bi va cîhetê hanakê re ê ku eleqedar bûn wanakê re pirsgirêkê wanakê çareser bûn û vegerana malbatê. Wek proje jî kê ji bo va yanî kesê ku di wir de dimênin. Ji bo ku nebê rengê hepsê jîkê, ji bo ku bi cihekî temkîn û perwerdekirin û tehîla va jinê hanakê, ji bo demê pêş de karibin careke dî vegerina hundirê civakê de û jiyana xwe berdewam bikin jîkê. Ev merakizê hanakê me ji wanakê re hazir kirin. Yek jê hem parastina wanakê, hem rîayeta wanakê û tiştê îhtiyaca tê way yanî rojana ji wanakê re têne hazirkirin. Mamosteyê ji bo deam nefsî ji war hatine hazirkirin, mamoste ji bo perwerdekirina way karê dest hatine hazirkirin, mamoste jî kê ji bo ku telîma wana kê ew jî kê me hazir kirine, ev na kê di hundirê birnamcê way ê ku bi şekil yewmî tê meşandin. Ji xwe ji bo ku ev jinê hana kê bêhtirî xwe jî kê yanî cihê wana kê meselen li hemî devera wernê yanî avakirin. Nîqaşê ku hatine çêkirin her kantonek va cihê hanakê li cem xwe çêbikê ji bona ku va jinê hanakê bihewênê, wanakê biparêzê û pirsgirêkê wanakê çareser bibê û bi wan re eleqedar bibê. Niha bêhtirî xwe ê me li Cezîrê yanî 5 me navend me ava kirina yanî hem di ê daîmî de û hem jî kê di ê mueqet de. Ve her jineke ku bibînê tundî li ser dibê ew di bin tehdîda kuştinê de ye. Ev malê hanakê ji wana kêr vekirin ji bo ku wana kê biparêzin, wana kê tehîl bikin, wana kê perwerde jî kê bikin. Ji bo careke dî jî kê pirsgirêkê wa werine çareserkirin û tevlî civatê bibin û jiyana xwe berdewam bikin.